Navê Xwedê mezin û dilovan, xwişk û birayê xoştevî, cemawerê devera Akrê û Berdereş, silavêt Xwedê li we hemiya bin û zor spasiya we dikim bo rexsandina vê derfetê û herwiha zor spasiya we dikim bo tehemula we li vê germê. Xwişk û birayê berêz. Babetê germê ev ro bo me hemiya babetê referandûmê ye û her kesek wê pirsyarê dike bo biryara referandûmê hate dan. Carê berî her tiştekê biryara referandûmê ne biryara take şexs e, ne take hizb û du hizb û sê hizb e, biryara gelê Kurdistanê ye di rêka nwênerêt wan ku heme hizbêt Kurdistanî yêt neteweyî û ayînî beşdar bin tê de. Biryareka bûhêr bû, biryareka mêjoyî bû û eger pirsyar bête kirin bo ev biryare hate dan, çunkî heme rêkê dî hatine taqîkirin, çi netîce nebûn, çi fayde nebû. La merkezî hate taqîkirin, feşelîna. Otonomî hate taqîkirin, çunkî feşelîna. Federalî, heme hêz û tiwana gelê Kurdistanê hewlê dixwe dan ku Iraqeka federal a demokrat piştî sala 2003 piştî rûxandina rijêma Be'es ku Iraqeka taze bête dirustkirin, dîsan faydey nebû. Ev pirsyare Pêwîst e her yekek me vê pirsiyarê li xwe biket. Erê bo ve heme hewle hatine dan û ser negirt. Çunkî eqliyeta hakim ew eqliyet niye ku şirîkatiyê qebûl ket. Ez naçime ser fetra borî û behsê mêjûya rabiriya peywendiyê Kurdistanê digel Bexda bikim. Bes hel damezrandina dewleta Iraqê piştî Herba Alemiya Yekê sewe esasê hate damezrandin ku Iraq şeraket e beyna Kurd û Ereb û hemû pêkhatê didî. Ema pişkamel wê şeraketê hin kemi baş zanin, Enfal û kîmyabaran û komelkujî û malwêranî û wêrankirina Kurdistanê bû. Piştî 2003 me tesewir kir derfeteka taze ye di Iraqeka nû hête damezrandin. Roj bi rojê derdikevîtin ku eqliyeta tazeş ne ew eqliyet e ku şeraketê qebûl bikin. Wextê hindê hate ku gelê Kurdistanê bibêje êdî bes e, li Cezayîr yan Lozan yan Sykes-Picot bên çarenivîsa me diyar bikin. Wextê hindê hate gelê Kurdistanê biryara xwe bide ew dê çarenivîsa xwe diyar bikin. Piştî van heme şehîda, piştî van heme malwêraniya, piştî van heme êş û azarê ku bi mileteyê kêşay, Hêşta ji xelkekî dî pê rewa nabînî, bes heqê hindê hebî bêjî min divê serxwe bim. Zor seyr e. Li derve dostêt me zor xelkê dî dibên wext nîye. Heqet eve pirsiyareka mezin dirust ket. Pa kengî wext e. Eve sed salan çaverê ne. Weya diyar e ku di qamûsa van layanê dî de hemiya ew roja ku wext bî bo xelkê Kurdistanê ew roj nîye. Û eger em çaverê bîn xelkê dî bê bi diyarî serxwebûnê bo me bînît çi car em wê nabînî. Me cewaba wan da, Baş eng dawayê li me dikin referandûm bête tecîlkirin. Erê bedîlê we çi ye bo vê? Bawer bikin bedîlekê we vê niye ku qenaeta xelkê Kurdistanê pê bêt. Nexwe eger bedîlek îna ba ku heman hedef tehqîq biket, çunkî referandûm ne hedef e, referandûm wesîle ye bo cêbicêkirina hedefekê meztir ku serxwebûn e. Eger wan rêkeka kurttir, rêkeka baştir nîşa me daba çi muşkîle nebûn. Bes çi rêk vê nîne û ew ê ku referandûmê qebûl neke mana we tiştê diyê dibin serê wan de. Me ji têra xwe tecrûbeya dîtê wextekê zor va heme îlaqatane zor we'dê hatiye dan çi we'dî jî nehatine bicîbicîkirin. Bo serxwebûnê her qîmeteka lazim bî lazim e em bideyn. Ez nabêm bê mucazefe ye, bes bawer bikin mucazefa çaverêkirinê gelek mestir û xetertir e li mucazefa wê ku biryara xwe bidin. Çi miletaş serxwebûn diyarî wernegirtiye, em ya xebata bo kirê. Ev heme qurbaniya vi miletey day, beşê deh serxwebûna we xwîna day. Hin ez bawer nakim we pêwîstî pindê bî daxwazê li we bikin roja 25ê biçin dengê bidin. Bes dîsaş bo bîrînane vê denga we dê ruha şehîda şad ket û denga we denga we dê dûmayê enfala înît careka dî ev milete nahête ev enfal kirin, nahête ev kêmiya baran kirin û gundêt me nahêne wêran kirin û me nejivêtin çi dijminatî dirust bibin. Nabî bi hîç newekê dijminatî beyna mileta bête dirustkirin. Piştî referandûmê em dihazirîn dergê guftûgoyeka ya dostane vekeyn û bigeyne rêkeftinê zorê rêk û pêk li ser mesela sinûra, li ser mesela avê, li ser mesela neft û gazê, li ser hemû meseleyekê. Gelek wê metirsiyê nîşê den mumkîn e ev e bibîte sebebê muşkîla referandûm. Bawer bikin em di vê qonaxê neçîne derê. Peywendiya me dige Bexda nehête gorîn xetera mezin ew e. Û li şerê DAIŞ zerreyekê ji tesîrê lê nayête kirin û mewqifê me dê heman mewqif bî û dê di berdewam bîn. Çunkî Pêşmergey û gelê Kurdistanê îsbat kir û wa istora DAIŞ kand û dê di berdewamî jî bîn şerê DAIŞ û ew ê di wekî DAIŞ. Ew ê dawa tecîla referandûmê dikin bila bên piştî referandûmê dige me guftûgoya bikin û dê guftûgo di berdewamî jî bin berî referandûmê û piştî referandûmê jî û em dê zor di vekirî bîn mêşkê me dê vekirî bît dilê me dê vekirî bît ema eger dergel ber me hatine girtin paşî ew layenê ku wê pêngavê tabên ew dê tehemula mesûliyetê kin. Me nevêt çi xwînrêtin bibî, me nevê çi dijminatî bibin û tewsiya min ew e bo hûnguhemiya mesela birayetiya mileta bibête parastin. Eger we guh lê bibîtin, neferek lêre yan li wêre yan li ser şaşeyeka telefizyonê bê gef û gura biket, belê xelkekê carayê zikbirsî nûke têr bûy yê di gef û gura dikin. Ema ne gef û gurê we çi qîmet heye ne wan çi qîmet heye. Birayetiya Kurd û Ereba, Kurd û Tirkûmana, Kurd û Aşûrî û Kildana, Siryana, Ermena, azadiya heme dîn û mezheba lazim e bête ya parastî bîtin û ew kesê ku Eksa mêjûyê, eksa însaniyetê, eksa demokratiyetê pêngava pavêjin ew xwe dê pişêman bin. Careka dî ez bêjim ne me niyeta hindê ye şerê kesê bikeyn, ne em çi gef û guraş dikeyn û me divêtin destê birayetiyê bo hemilayekê dirêj bikeyn. Ema eger kesekê bivêtin xwe tecrûbe biketin û bi zor îrada miletê Kurd bişkênî, Ev e meydan bila xwe tecrûbe bike. Tecrûbeyeka tal me ya hey xwişk û birayê berêz. Kes hez naket. Kes hez naket wez'e têk biçît. Zor dê bêjin destkeftê zorê bi dest hatey. Destkeftê zorê bi dest hatey bes çi qîmet. Kesekê xêr me kiriye ve destkefte yan xwîna xwe me bi dest înane. Ema em ez zanim û min çi şekî ji tê de nîne. Wellahî niyet hewe eva destkeftane têk bidin. Eva destkeftane li me bistînine ve. Dûnê tecrubeyeka zor a baş bû ku hinde behsê ew ekseriyeta siyasî dikin, zorîneya siyasî. Zorîneya siyasî ew e ku 10 sala qanûna pêşmergeyê ku bû pêşmergeyê pêwîst bî derçî ku destûrê da pêşmerge beşeke menzûma bergiriya Iraqê he xaflandin û he înan û birin nekir, du saeta qanûn bû Heşda Şe'bî derê xist. Dûnê navê zorîneya siyasî dijî îrada miletê Kurd û dijî hebûna miletê Kurd zorîneya siyasî dibên qirara li ser me bisepînin. Ez serahet bême Perlemanê Iraqê qirara xwe da biçine ve çunkî îrada miletê Kurd pingû nahête şikandin. Me divê bi xweşî me divê bi xweşî me divê bi xweşî birayetî tefahum têk bigeyn geyne îtîfaqê û hev birayê têkîş bîn cîranê baş bin du biraş wextê pêk nekin dê mala xwe cuda kin. Ev e 100 sal e em bên birayetî babo qeydî nake em kuştîn enfal kirîn he çûyîn ev Bexda. Em çûyîn destûr wekû Kurd me destûr Kurda derbas kir xelkê Kurdistanê derbas kir ê wextê qebûl nekin şeraketê ê em ê xizmetkariya wan qebûl nakin eger du bira bayna û şerîk bayna mumkîn e negeş ba vê rojê bes wextê wan ew qebûl nekir bila gazindê li xwe bikin. Dûmayê min divê silavê digerim pinêrim bû giyanê şehîdê Kurdistanê bû hemû pêşmergê qehreman û bû hemû gelê Kurdistanê û her bextewer bin.